Belê temaşevanên ezîz û delal ê ku ji xewê şiyar bûne li ber ekranê dengê sibê rûniştine piçikekî jî em peyamê we bixwînin. Mehmet Veysî Bîlen gotiye, Roj baş Qosere ji Qosera rengîn silav û rêz ji dengê sibê re. Birakê Weysî rewş çawa ye, hewa çawa ye, germ e, ne germ e, ceyrana we qut dibe, qut nabe, acizî van roja zêde bûye, ji kerema xwe me bide bihîstin, em vana jî bîne ser ekranê. Ferhad Muhammed Silav bira çawa yî baş e ez Ferhad ji Zaxoyê destxweşiyê li we dikim ûn her hebin gotiye ez ez dixwazim straneke kurmancî ûn bînin ser ekranê serçava birayê delal ji koma demsal baran barî bîstek din ji bo birakê me Ferhadê Zaxoyî em ê bînin ser ekranê hevalê me straneke delal hazir kirine. Ercan Adal Sibha te bixêr ev sûret ê mala me yê el Sariqamişê esker im. Silav ji mala min re ji dayika min Şehem û bavê min Cuma re dişînim. Ka ew mala qalabalik hevalno sûreteke gelekî delal şandine ev fitara xwe vedikin ev heval çi dikin gelo? Hevalê me ger sûretê bînin ser ekranê temaşevan nêja ji wê mala qelebaliq niha ji Sariqamişê ji Sariqamişê malbata Ercan Adal sûreteke gelekî delal ji me re şandiye gotiye ez niha li eskeriyê me ew sûretê eskeriyê heye gelo? Eva, belê em wî sûretê jî bînin ser ekranê ji bo ku malbat kurê xwe bibînin. Ew sûret jî ji eskeriyê ji me re hatiye şandin. Belê bala bînin ser ekranê hevalno. Belê ew sûret jî hate ser ekranê Ercan Adal digel hevalê xwe sûretek şandiye. Înşallah bi silametî tezkereya xwe bistîne û bigê malbatê em bêjin. Beybûn beybûn silav û hurmet birayê Mihemed. Rûyê doşek û be'lîfan li Qoserê. Min do pirsî bûye ev rûyê doşek û be'lîfan çi qasî xweşik in ê ku li Qoserê li mala de hene. Beybûn beybûn jî gotiye me adres xwestibû gotiye li sûka girtî tê firotin. Lê belê Meheme tu jê fêm nake zanebûn jê re divê gotiye. Her kes nikare rûyê doşek û be'lîfan biecibîne gotiye. Xwişkê ez gelekî spas dikim. Wê çaxê ewce yî ku em alîkariya we bistînin. Saber Fettahî ji Îranê peyamek û gazindek wek mêvan Tektal ew jî gazindê xwe ji me re ji me kiriye, Merheba birakê Mihemed. Sibha te bi xêr be. Birakê Mihemed, te temamê sûretê dinyayê anî ser ekranê, te sûretê zarokê min nanî ser ekranê gotiye. Ya willa em pêre nagihên. Ser sera çarçeva Ridwan Xelîl ji kerema xwe wî sûretî hazir be ku wî stektin em bînin ser ekranê. Ramazan, Belê sûret hazir e ji bo Satber Fettayî bela sûret bê. Em gelekî spas dikin. Du zarokên gelekî delal in. Ji Rojhilatê Kurdîstanê ne ji Îranê peyam ji me re hatiye. Çawa em ê nexwînin? Em gelekî spas dikin. Ji kerema xwe dilê xwe ji me nehêlin. Bi rastî jî peyamên we ji ber eleqedarbûna we em serî pê re dernaxînin, em pê re nagihên. Em gelekî spas dikin. Dilê xwe ji me nehêlin. Lê belê teqez û teqez ew sûretên ku we weşandiye, Ku em peyama wê nexwînin em ê di stranekê de di klîbekê de cî bidin sûreta piçikekî xwe ragirin, piçikekî sebir bikin. Ramazan Güler, Abi ben programını çok seviyorum gotiye. Bi tirkî nivîsandiye. Ez her ro vê programê em temaşe dikin. Dergistiya min dixwazim di televîzyonê de bibîni, got tu bîni ser ekranê ez ê gelekî kêfxweş bibim. Yaw dergistiya te xwestiye çawa em ê neyni ser ekranê bila bavê dergistiya te nebihîse. Ka bila bê ser ekranê Ramazan Güler îşallah di xewê de bi bavê dergistiya te. Hevalno ew Ramazan li ser mîtorê siwar bibû ji kerema xwe ew sûretê wî jî gelekî xweşik bû. Bila ew jî bê ser ekranê yek û yek sûretê wî tê ser ekranê. Ramazan ava sûsê te kiriye tê ji dergistiya xwe re bibe ew şûşê di destê te de çi mîtora te jî gelekî xweşik e lê belê dema tu zewicî zar û zêç çêbûn ew mîtor jî têra we nake bila hayê te jê hebe ji niha de divê tu bişixuli Şixulkirê xwe mezinê me gotiye delalîkê ber dilê xelkê ye. Ji bo ku tu tu dixwazî bibi delalê ber dilê xezûr û xwesûwa xwe, divê tu piçikekî bişixuli, bila dayika te jî nebihîse ku tu ji niha de gotinê gotina dergistiya xwe dike, Wellehî îşê te zor e Remezan em gelekî spas dikin. Harûn Harûn, Silava pê Mihemed, eva keça meta min e ji Duhokê, ji komelgeha Kankê, ez silavê xwe ji metka xwe, ji xaltîka xwe re, ji Şingalê re dişînim, welatiyê me yên Ezîdî wekî tê zanîn li wê derê yê, wan jî sifre û fêkiyên ji hev xweşiktir anîne ser ekranê. Van roja temaşevan nêşa ew fêkiyê, berê temaşevan ca sûretek dijî heye ez bawer dikim, Harûn Harûn ew sûret ji me re şandiye. Na hevalê me îş îro rojî ne piçikekî em tengasiyê dikişînin derheqê sûretan de. Fêkî hazir kirine li Tirkiyê jî îsal ji ber ku qeşa li tîtika li fêkiya xist bi rastî jî tengezarî hebû. Ew sûret jî hevalê me ger hazir kiribin bila bînin ser ekranê. Gone hazir be ez ê rojnameya Starê belê bila bê ser ekranê wê çaxê. Belê dîsa sûreteke ev ev ne ev sûret jî bû. Em gelekî spas dikin temaşevanê Can Can Încî. Roj baş kekê Mihemed silav li ser Mûş gundê Piyongê. Way çi naveke xweş li gundê we hatiye kirin. Nêzî çiyayê Kurtikê gelo ev gundê hanê. Ez bi kêfeqe kêfeke mezin te temaşe dikim. Xwedê her tem te mihefeze bike îşallah kekê min ê ezîz. Ez ê ji te re pirsekê bikim. Gelo te ev kurdiya xerab ji ku aniye? Gotiye kurdiya te gelekî xweş e, tu ji ku hîn bû? Tu wek ya maşallah pesnê me dayê dayê gotiye me zef ecibandiye. Tu ji ku hîn bû? Ez ji ku hîn bûm ez wêna ji te re bêjim. Ez par çûm ber çiyayê Kurtikê nor şîna firengî heyî li wê derê. Kekê min Nazmî heyî çayek danî ber me heya êvarê me bi hevdû re muhebet kir. Yaw min erî çi kurdîye xweş, çi kurdîye xweş. Min got heya ku ez vê kurdîyê hîn nebim ez ji vir ranabim. Gelekî dûr ner birakê delal. Her nor şîna firengî li ber çiyayê Kurtikê yê, niha jî tûtin çandine, heyama tûtinçandinê hatiye bila çayeke qaçax jî ji te re çêkin, deftera xwe jî bigir destê xwe, bila ew biaxivin wek stran û kilama, tu jî binivîs, kurdîya te di hundirê salekê de gelekî gelekî wê li pêşiya min bixe. Em gelekî spas dikin kurdîya Serhedê, kurdîyeke dewlemend e, devoka Serhedê. Dema pêşerojê de dibe ku bibe devoka fermî di nav kurmancî de. Divê em vêna jî vê mizgîniyê jî bidin. Piçikekî gotinên tirkî ku em tevlî devoka Serhedê nekin wê çêtir çêbibe ez bawer dikim.